Çendîn caran pirsgirêk li ser gundê Şûylê di navbeyna rûniştvanê du gundan de çêbûye û her yek xwe xwedanê vî gundî dizane û her du alî rê ketibûn arîşeya xwe bi rêya dadgehê çareser bikin. Lê wek ku ev dibêjin, beriya demê dadgehê were parêzgarê Duhokê bi biryarekê arîşe aloztir kir. Mom xwedê teqrîben ev mişkilo me di gel felo hişti felel tîyorê bîn eve gundê di bo bo birî me ne. Eve me her tehemilo kir me got belkî bi qonîn û nîzam û bi rêk û pêk bê tehelkirin dûymo her wihan kir ku em sîlo helkirîn û em lê nogerin jî heta em soxên em milkê xwe berdin ebed û Muhafizê Dûkê hoti bê hikûmeta me bê hizbê mubaşerê hoti rast çû gundê me yek şexsê bi tenê jî ser mal nebin. Ev kek êlber em dixil xwe ji me re xanî xirab kemam. Ev gunde gundê me ye me yê kirî bi zêr û me yê li bilka kirî bir bilik jî dihazir in. Şehadê dihazir in. Xelkî du şehadê tey me sedê tey. Yê ku me ew gund li min fela kirî yanî bilka kirî. Bes wextê hikûmetê yê me ye wextê partiyayê wa ye. Partî Didê fela nahêlin. Muhafiz diroya ku kirib devê Mesûd Barzanî haşa yê gotî belê Mesûd Barzanî got here vi gund vi xanî xirab ken vi gund e. Mesûd Barzanî hayê lê niye reza telefona bo kire yê gotî babo min verê şûlê gundo fela lê niye. Roja sê a heyva têt li ser wê kesê dadgeh yê rûnê lê duh êwarê şofêrek û çend polîsek Wekû gundî bi xwe dibêjin, parêzgarê Dihokê ev şandibûn xaniyê muxtarê gundê Bakurman di gundê Şoylê de kawil kirine û lewma ewan jî helwêst hebûne. Ku deve kêşek bî mobeyna me û feloyê mê jî he. Eve midek bî rast yo bî mehkemeya he 54 mehkemê li direnê dîno Omêdiyê mew'idê doyê ku exîr mehkeme sê heyva heşt e. Û dê lêk çite derê. Eve muhafize eksê me û felo û me hema kir menteqa me hemê. Dizî ve heno ti şofer heno dixwendî me xirab kir em jî rozî nabîn ve çite û. Me peywendî bi ragihandina dewerdariya Akrê kir lê ewan got ew gund di toxubê nahiya Çemankê de ye. Me çendîn caran jî peywendî bi rêveberiya nahiya Çemankê û aliyên peywendîdar kir lê bersiva me nedan. Me xwest daxuyaniya aliyê beramber jî werbigirin ku pişkin ji vê arîşê çaverêyê çareseriyê bûn û nexwestin lêdvanan bidin. Arîşe nihe bi rêya eşayîrî heta astekê hatiye aramkirin. Lê ji ber vê arîşê karebaya hindek gundan hatiye qutkirin û hatiçûn jî hatiye sekinandin.